Di sala borî de çendîn bendav ji egerê kêmiya befr û baranan hişk bûbûn û evê çendê jî karîgerî li ser karê cotyaran hatibû kirin. Lê di ev sala de bendavên deverê pir bûyne ji avê û careka dî umêd bû cotyaran vegeriyaye ve ku bişên karê xwe encam bidin. Av sola of nisbet bor boştir e. Befr çêtir hotî boran boştir e. Bes hemî ideolojiyekê me dîf ziraetî û kirina feloheke serde hotbûna çêkirina û of balaş neçûbû çêtir bû biçîtin. Mesela vê goyeke serdek vî gundî bû îhtîmala du cur hin milkê dî dohîte kirin li vê dike û menteqe hemî jî fitir ken. Belê eger em miqarinekî bikin nisbet boronên ev sala û yên por nisbet borona bi xwe por gelek hot bûn bes eger em sekine befrê befr ev sala gelek gelek boştir bû elhemdulillah şukura Xwedê dikeyn yanî boştir bû ji por û eve jî yanî dê horîkoriyek û boş ket bo erdî ku ov jêr erdî dê zêde bît û konî bine mazdarê ovê dê zêde bin. Beşek ji cotyarên deverê jî dibêjin, ji bo hindê ev ava befr û baranan bi heder neçît, pêtiviye rêja bendavan zêdetir bibît. Bendav bêne çêkirin, nisbeta heywanî baş e, nisbeta ziraetî baş e, nisbeta jîngehê baş e, nisbeta hemiyê ku bendav gelek baş in. Hindî nisbeta me jî gundê Pîrozana ye. Ku em hesaba du gundan ne, Baniye Pîrozana. Em xwedan heywanîn. Hîç me erdek nîne ku pezê xwe lê beyne ser avê, heywanê xwe lê beyne ser avê. Ciheke bendav çêk bêne çêkirin meselen êk bî du bin vê ku çend in meselheta gundî de bin û meselheta am de bin anî em pêtirî bendavîn. Li sinûrê qeza Amêdiyê ta niha rêja herî zêde ya befr û baranan li nahiya Kanî Masê bûye, ew jî 507 milîm baran û sentîmên befrê barî ne. Dildar Arif Kurdsat News, devera Amêdiyê.